Belê temaşevanê hêja ji 23 Nîsanê va li herêmên parastina medya berxwedana gerîla bawekî gelekî dijwar diqewime. Li hemberî wê dewleta Tirk a dagirker ku neçar maye binkeftiye li van herêman çekên kîmyewî bi awekî gelekî dijwar bi tîne. Ev yek li gelek herêman derket pêş li herêmên Zendûra, Werxelê, Mamreşo, Girê Sûr, dîsa Girê Kartal û gelek herêmên din her wekî din herêmên sivîl ev yek pêk hat. Niha ev êrîş dewam in. Wek tê zanîn di rojên borî da ji alî rêveberên tevgera azadiyê gelek bang hatin kirin ku şandeyên taybet têkildar werin van herêman û lêkolînan bikin. Sûcên dewleta Tirk hemî werin eşkere kirin. Niha agahî wisa hatiye bi destxistin ku me xwest em bi we re parve bikin. Dewleta Tirk a dagirker artêşa wê hatiye li van herêman herêmên bi taybet ku gaz lê bikaraniye teqemeniyên gelekî mezin aniye û dixwaze niha tunelên şer hemiyan biteqîne. Weke agahî ku me girtî işte hem herêmên Werxelê, Mamreşo, em bêjin Girê Sûr, Kartal û her wekî din wan tunelên şer dixwaze hemiyan biteqîne ta ku çi şûpekî nemîne ku gaza kîmyasal wir hatiye bikaranîn û kesekî nikaribe bikeve nav wan tunelên şer. Belê girêdayî vê agahî niha dewleta Tirk a dagirker gelek madeyan şandiye van herêman dixwaze li kêlek teqemeniyên ku li van herêman bikin wan madeyan bişuxilîne. Ew madeyê ji bo ku madeyên ku berê hatine xebtandin, madeyên kîmyasal yên qedexe hatine xebtandin li ser wan em bêjin kamuflajekî were çêkirin û neyê naskirin ka çi madde hatine bikaranîn. Madeyên wisa na hatine şandin ji bo herêma herêmên parastina medya. Wek tê zanîn di pêvajoyekî wisa ku gelê Kurd giştî raya raya giştî hemî di bendewariyekî de ye ku ev êrişên ku li vê herêmê hemî werin eşkere kirin, sûcên dewleta Tirk werin belge kirin. Rewşekî bi vî awayî lê dewleta Tirk ji bo ku van belgeyan em bêjin kamuflaj bike di nav hewldanekî wisa de ye.